Donald Trump serokê Amerîka derbarê vekişana 2000 leşkerê Amerîkî ji Sûriyê ragihand ku sedema mana Amerîka li Sûriyê hebûna DAIŞ'ê bû û di dema niha de DAIŞ li Sûriyê hatiye jinavbirin û hêzên Amerîkî serkeftineke berçav bi dest xistine. Di peyameke vîdeoyî de Donald Trump serokê Amerîka got ku ev e demeke dirêj e li Sûriyê şer dikin û di dema du salên borî de ku wî posta serokê Amerîka wergirtiye hêzên Amerîkî serkeftineke mezin bi ser DAIŞ'ê tomar kirine. Her wiha Trump di nameya xwe de got, Dem hatiye ku hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişin û vegerine welatê xwe û bi malbatên xwe şad bibin. Ji aliyê xwe ve Sarah Sanders gotebêja Koşka Spî di daxuyaniyekê de eşkere kir ku Amerîka rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê bi temamî têk şikandiye, lewma qonaxeke nû dê dest pê bike û ew qonaxa nû dê bi vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê dest pê bike. Li gor berpirsên Koşka Spî eşkere kirine ku Washington li ser binema û biryarên wan kar dike ku di peywendiya telefonî de ya di navbera Trump û Erdogan de hatiye dan. Jimareyek sînatorên Amerîkî mîna Lindsey Graham, Marco Rubio, Jeanne Shaheen, Chris Murphy li ser biryara Donald Trump serokê Amerîka hatine deng û nameyek ji Trump re şandin. Tê de zelal kirin ku ev biryar gelekî metirsîdar e û derencamên vê biryarê dê ziyanê bi Kurdan li Sûriyê bigihîne. Li aliyekî din şirovekarên siyasî yên Kurd dibêjin ku vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê dê ziyanê bi doza Kurdî bigihîne û eger heye ku karaseteke mirovî mîna karaseta Efrînê dubare bibe.